Dem baş temaşevanê me hêja îro em li gundê Beyandûr in. Em ê derbasî malekê bibin, em ê bi hev re nas bikin xwarina vê malê çi ye. Ka bi me re bin heya dawiya xelekê. Temaşevanê me hêja wek hûn dizanin îro em li gundê Beyandûr in, em derbasî malekê bûna, mala Ciya Xalid. Ka em her du dayikê xwe hêja em nas bikin. Merheba, çawa yî? Dikarin te nas bikin yadê? Cemîla Emîn. Serçava ehla sehla. Xêr hatî yadê. Çawa yî? Em dikarin te jî nas bikin. Hacî Kamila Şêx Mûsû beyan bikin. Serçava. Em dikarin ji we nas bikin îro xwarina me çi ye? Xwedê xwarina me her roj şikilek e. Îro me belû îşik. Em ê dankê xwe nimênin heta saetê duwa. Em ê pîvazê xwe bexdûsê xwe tiştê xwe hazir kin û ava bacana û em ê bexdûsê xwe kine nav de û em ê nîska xwe bir pê nimênin û em ê pîvazê xwe şîn û bexdûs kine nav de û em ê ava bacana kelên qencemê lê kin û em ê gû diefçiqênin û em deyne wê dê heta zarokê me têne bixwin. Tamam. Ez bawerim li vê dê mehîr jî heye. Mehîr jî em danê xwe qet çûn û dikelînin. Carê me bi dew çê dikir. Me diha lolev da heta mehîra me dikelna. Wê cenha dew nîne, em masa. Em ê danê xwe cemidênin û em ê me çeqil masê xwe çêkin berdine nav tîra xwe lê kin em Tamam, tamam. Em nihakê dest beluiyê dikin yan em mehîrê? Wala bi kêfa te. Ez ê beluiyê, ez ê mehîrê. Mehîra xwe. Ta em dest mehîra xwe bikin destpêkê. Mehîra xwe bike. Ez bawerim ana em ê mehîra xwe çêbikin ne? Em mehîrê çawa hûn çêdikin? Çawa çêdikin em kelênin û em danê xwe sar dikin û em çeqilmasê xwe çêdikin birde nav em sîrê lê dikin û Tamam. Em ê ana mana tu em ê ana bikelênin. Ah. Em ê dênine ser gazê. Ah. Tamam. Tamam, em ê ana hûrkê xwe yanî dankê xwe mêvala kin. Tamam. Ya avê berdê ser. Avê çi qasî meyar bikin? Ama du zerka berdê ser. Du zerk av vêna. Ha. Distêm şoltaya diz biçi gidiyor. Bas bas. Dene ser gazi bêje. Deqek ez bêjim çekî Bas bas bele. Hew dene ser gazi la. Tamam. Dene ser. Ev çû. Ka Vay. Pêxistiye gal. Pêxistiye pêxistiye. Ev cê ber. Na rast pêxistiye. Tamam. Ha ew çû. Tamam. Meyra belu'a xwe çêka. Belê, me ana dankê xwe mehîrê me deyna ser gazê. Em ê ana bi dest belu'iyê bikin. Belu'iya xwe bên mînin. Em ên mînin. Te xwe kiriye de? Na. Xwe bixiya. Xwe çi qasî dixina tê de? Baş. Wî nekedî. Bas. Kevçî waniye? Ava kevçî. Mavê bersiv kevçî tev. Hewlo. Vêna? Aa. Bersiv bersiv. Hatta ha خدمة حمود. بس يا دي. بس بس. أنا كديدك. أنا إيه بخوي. برسل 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 برسل. بس يا دي بس. Divê qenc werî levxistin ne? Ana jî me bi mehudankê xwe beloyê jî hazir kir. Ne. Em ê ana bexdûnis û pîvaz ez bawerim ne. Em ê wan jî hûr bikin. Pîvazeke hişk jî. Em ê li vir sîra jê çêbikin. Ne? Sîra. İşte hadi sîra çêbikin. Xweşê ne? Bexdûn sê jî bê bineqêne. Kêrdim te he? Kayê kêrê hebdim serîna. Kamla yê kêrê bidim kamla. Wek ana yadê win win ev avê naxne tê de. Belê heta ne dîkir. Hûn avê tevlî dikin. Yadê çima we îro beloî û mehîr pevre çêkirin? Ê Xwedê la hinek jê beloî dixwin hinek mehîrê dixwin. Kêfa wa ye dilê wa ye. Hinek jê her ta pevre dixwin. Tamam. Teyb de de dema berê de Me xwarin çêdikirin gelek wê xwarinê nexweş diketin. Mesela hineka beloî nedixwar, hineka got ku em dixwin em pê têşin. Xwar keça. Berada nebû. Berada nebû. Xwarina tenha te xwar êvarî pir pê nexweş kir. Eywa. Ê ana çima çi ferqa ana û berê? Bileks ana berade hena. Hediye hena xwarina te sê rojan bînê tê. Ê bes ên hakê dibêjin eks dibêjin ya de dibêjin dibêje ku dixwin meda me pê têşê. Dên hem skewît. Wala. Meda wa têşê kur. Wala xwarina bi radê xweş e. Mînê deh roja dixwe xweş e. Şima alem niha mûsim dehê dixiyê da fûla dixinê da tişta dixine bi radê heta çile. Mala xwe ji bo çi ye? Ne bû alem xwe miletê xwe demî. Belê. Ê te berê nikarî bû. Divê hişkê bacanê sor me hişk kirin, me bacanê reşik kirin, me mehşiyê kirin. Me îso tenkayî bi tenêrî. Kes dan dane hinek xirab bûn, hinek diman. Wilo ya. Belê. Ya dê em ji te nas bikin xwarina meselan em bêjin ev beloîyê. Çima te bexdûn û pîvaz tê bixê nav de? Beloîya xwe pîvaz û bexdûnês û ava bacana xwê molê dikê û qet distirhê û carê berê dikirine gulok û dana dixwar wê denha dixwina sifriya de û kevçiya dixwar. Teyb ya dê çima te çima bexdûn û pîvaz xistine nav de? Beloî û wêla. Wa. Wala bexdûn û pîvaz xistine nav de. Û ava bacana ji bo çi? Ava bacana pê xweş dibe. Xweş e. Halo vê xwe. Bî ava bacan. No. Ê bes ne her kes dixê nav da mesela ne kene naxne tê da. Belê wala hemû kesa baba cana dixê. Wallah. Ev nayê pîvaza xwe hûr kê zeytê sor kê û tê berdê ser û tê bêjî nav bexdûsa xwe pîvazê şî cî nav xê û tê qewaba xwe bacana cî nav xê û tê qenc tirê û tê dênê wî xwe. Welo ê wilo ye. Tamam. Belê temaşevanê me hêja wek hûn zanin ana dankê me jî li ser gazê ye û ji xwe belûiya me jî li ber me ye. Li vê derê me mastê xwe jî sîr me xistine nav da hazir dikin. Vê derê jî me pîvaz û bexdûnsa xwe me hûr kiriya em ê ana ber bi çikê dakin. Yadê em ê vê belûiyê Balakana, avalaka wala. Balaka, baba xwe bacana ber ser û bistirha. Yadê we berê jî wilo çê dikin. Erê wala yanî wilo çê dikin lê Erê wala wilo çê dikin kan. Em pîvaza xwe û ava xwe bacana sor dikin kelên qan û Her kes ki ededa xwe. Her yekê gorî gorî civata xwe. Wala halo da rûyê me naxwe. Naxwe. Ya kelandî bên berata xweş e. Wê biqirkê dir. Kerem ke yadê. Evê heta çi xasî werê strandin? Na tav xwe bas. Ta pîvaza xwe jî niha nav xwe. He? Wadê niha wê. Ma ana hudankê me nekeliyaye. Belê bas bas keliyaye bas. Deqek. Ev jî bes e. Bes e dualê navtê navxê ne. Heye? Ya navxê. Em ê bişo bi qelênin. Erê nav. Em ê bi qelênin. Bas. Tam. Hadi se gazî bila bi qelê bêne ber dest. Yadê wek xwarinê kevin we çi û çi ana dimênin yanî gorî qasî ku em dizanin gelek xwarinê kevin nema çê dikin. Yani ana buna ne bitir bêt xwî. Wala em nanê hûrkî çêdikin, em nîskê çêdikin, em girarê çêdikin, em mehîrê çêdikin, em kutirka çêdikin, em boreka çêdikin, me neyê berê ne. Belê. Ê bes kes ke ana nema nanê hûrkirî çêdike. Wala em dixwin. Xebere kes nema. Wala em dixwin. Warê hinek dixwin hinek na. Hinek dixwin hinek naxwin. Xebere. Xwedê em dixwin. Ji ber ku çima yanî çima ev çanda kurdî hatiye mirandin? Çima çima em îro çanda xwe kurdî mesela em xwarinê xwe kurdî me gelek jê qîrat kirine, me gelek jê mehû kirine. Elem bitira. Tiştê berê naxwin. Dixwin. Berê goşê dermala bû, xelkê dikire ber girarê da, xelkê ji xwe re kire kutil, kire şaborek, kire. Niha naxwin, ê niha cîlê niha naxwin goşê dermala naxwin. Goşê dermala yanî goştê ber sewêla. Meheka xwe digirand, xelkê çêlek digirandin, dikirine meşka de û dihêştin hişk dibû me xwe dikir. Dibû weka heta karîbû xaf bixwî. Ê bes yadê me niha kê gelek kes hene vê goştê berxa naxwin. Erê naxwin ha. Goşt goştê berxa ê ferûca bela nema gelek dixwin. Wallahi adê tu kurê me yekî tenê naxwê nexwe Mihemed. Belê temaşevanê me ji xwe me ana pîvazê xwe jî raqelênin ji bo ku em berdine ser Beloya xwe. Ya dê çima pîvaza hûn dixine nav beloyê de? Çima we hesran qelan, çima we xav nexistiye de? Ê xav jî hinek ê xav jî kire nav de, hinek qelên jî kire nav de. Yani hesab her malek çawa çê? Her keskî çilo Gorî xwestekê. Her keskî adeta. Kêfa hineka wilo tê, hineka wilo tê. Wek vê xwarinê û li malê xwe çê dikin çiqasî çê dikin? Çiqasî yanî mesela win win wilo çê dikin mesela pîvaza, bexdûnsê win her tiştî dixine nav. Dermanê germ, nenaçî, hem tiştî. Bes me tewabl nexistine tê de. Em tewabla jî têxine tê de. Êga kî tu hijêkê hijêkê hijênekê tê wisa tembî dikin. بس خلاص في بس شوط بس. Na hîna len rengê xwe neguhertina. ها Bi rengê xwe warê guhertin wala na. نو نو. Bes e yanî. لا نشوط لا. هول هول بتشكي هول بوبينا وين شوط. Enha Belê temaşevanê me hêja wek hûn zanin niha kê me pîvazê xwe û bexdûnsa xwe û pîvazê şîn jî me hûr kirin û me xiraqelandin me me vala kirin ser beluiya xwe. Ji xwe yadê ana lev dixê beluiyê hazir dike. Li vê derê jî li koşeke dî jî em ê mehîra xwe hazir bikin. Dankê xwe jî me keland cahiza maye mastê xwe em tevlî bikin. Ana em ê dankê xwe tevlî bikin. Tamam. Ka sîra xwe jî bîn. Sîr me xistine de ya dik. Wextê destpêkê me mast û sîr tevlî kirin. Nakure min nav mast da. Sîr. Xelas la. Tamam. Ev jî hazira xwê. Me xwê li belo'iyê kir bes me li me li vê nekiriye. Na me xwê lê nekiriye. Yadê em li vê derê em hinek jê dikina gulok. Em bikin girêk. Arê. Ka girêkê çê. Bo çê bibî. Girêka xwe piçikî mezin mezin. Bo şir bê çê bibî. Ewro piçikî dî mezin. A meztir bikin. Ha ha. Her bika giro ber bika mezin. Bika xtê ha ha carê me. Dêxê vir de. He. Ê bes tiferitê? Ê te qend nesir haya. Lê qend carê strandin. Na wala zuwaya. Zuwaya. Ne şideka de ver wilo bê vê çima. Ama bê girê. Ne Cemile ne şile. Mısır mısır. Ki rahim bana wî çi. Ne kapka gulu. Gulok. Ha öyle dedi. Temeşevanê me ji xwe nihakê beloya me û mehîra me jî hazir bû. Em ê nihakê me re bin, em ê beloya xwe jî niha li vê derê vala kin. Şöyle bir dem, bir bir dem. Em ê li vir mehîra xwe jî valakin ya dê dikarê mehîre valakê. Anî. Destê çopê fayîna. Ka ez alî te bikim. Destê çopê. Bas. Tamam. Belê temeşevanê me hêja ji xwe em gihane dawiya xeleka xwe em spasiya her du dayikê xwe dikin. Yadê gelek spas ji bo te. Gelek spas ji bo te jî Yadê. Çavê re bî. Ji xwe xwarina xwe îro me hazir kir. Mehîr û Beloîyê ya. Ez bi hêvî me bi dilê we jî bê. Tiştê me çêkirî û bimên kêf û xweşiyê de heta heleqeke nû.